Niha jî berê xwe dime cem çalakvan Mûsa Besrawî ta ku em li ser rewşa Kobanê rawestin û pêşveçûnên wê gotûbêj bikin. Mamoste Mûsa Dembaş beriya hemû tiştekî yanî dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim dema ku topxaneyên Tirkiye grûpên çekdar gundewarê Kobanê armanc dikin bi tenê sivîl dibine qurbanî yanî ka ew hêza qesediya ku berevaniyê di ber Kobanê de dike ji ber çi ew dernayêne armanckirin çekdarê wê bergiriyê nakin bi tenê sivîl birîndar dibin û jiyana xwe ji dest didin. Silav û rêz ji te re û ji hemû temaşevanên we re. Taban ez dixwazim hebekê vegerim ji destpêkê de dest pê bikim. Yanî çawa ev tişta bi bi serê gelê me yê Kurd de hat yanî ji 2011 de bi rastî me hemiyan zanibû wê mesîrê em bêjin herêma me ev tişta be ev karî niha li ser erdê dibe ev netaycana me ji 2011 de qal dikir em bibêjin wekû ciwan welakin kesekî hanî li me guhdar bikira tune bû. Dema cemaetek em bibêjin wekû ji paş hidûd de hat, hat û mesîrê gelê me tehekum bû. Dema gelê Sûrî û gelê me yê Kurd derket em bibêjin mafê xwe ji rejîmeke hana zalim, ji rejîmeke hana kujer ti carî yanî em bibêjin mafê gelê Kurd neda yekê. Dema xelk derket mutalebê xwe dikir ev cemaetê ku dema gelê me da berê gelê me da Tirkan û da Erdogan kirine dijminê gelê Kurd û rejîma Tirkî weke eno em bibêjin hiqûqê gelê me yê Kurdî Sûrî li cem Erdogan e. Di ew demê de me zanibû ev kara wê li ser erdê bibe, ev tehcîra û ev kuştinê bi heqî gelê me dibe. Yanî ev kesana rabû çi kir? Mamoste Musa dixwazim tu berê ser rewşa Kobanêyan heye yanî ji ber çi sivîl bi tenê dibine qurbanî? Belê yanî bi rastî Qesif yanî ev ya pirsiyarek ev li cem min jî îşaret îstîfham e. Çima yanî dema em bibêjin ku Tirk dixwaze yanî bi bi museyeratê xwe wela ku qesif bê dikare yanî eşxasan tehdîd dike û tebenî dike. Te nas kir? Yanî mişkile problem niha li cem me çi ye? Dema ev qesfê hana li ser Kobanê çêdibe yanî her yekî rûpeleke xwe yê Facebookê her kesayetiyakî ji hundir mala xwe de Wekû radarekê li cem wî ye, dîrekt yanî berî ey cîhet tebenî bike tu dinêrî tehdîd dike mekan el qesif û siwa ena bê ku qumbile be wele ku qesif medfeî be wele ku teyaran museyir be dîrekt tehdîd dike em bê va museyira Tirkiyê em qesif kirin û lîlesef em bê mixabin heta ragihandina me Kurdî jî ew ê hana me gelek hêvî di paş wan de didîn gelek kenalê me telvîzyonî ewna jî mesderê wan ê wehîd bê ev makîna îlamî ya peyadê û nûçeyê xwe ji wana dibe Yanî bi rastî ev ya îşaret îstîfa me li cem min jî ez jî dipirsim. Çima yanî ev cihê hana eskerî û meqeratê eskerî û kewadir û filan me'el ilm wek ku em bêjin îhdasiyat û her tişt li cem wana heye teban bi fedlî îstîxbaratê tirkan di navberê me de. Te nas kir di nêv gelê me de em bê di nêv qesedê de îstîxbaratê tirkî ev îşaret îstîfa me çima ev mileta tê qesifkirin medenî.